Resmurîcena ji dawetê Kurdê Xurasanê. Bernamê ne dawetê. Sazlîxistinî aşiqan. Dengî zurnê û defî aşiqan mîna nesîmeke xweş e beharî we dilî Kurdan e. Dengî zurnê û defê li ray dilan e, şadî, ken, zewq û lîstik yanî dawet e. Xwebîstina dengî sazî aşiqan, jin û mêr, kalik û cewan, keçik û lawik berev dewin. Mîvan ji riya dûr û nîzik degêne. Dawetçî ber ve mîvanan teren. Aşiq jî mîna merasima şîrnîxwiriyê we zurnê û defî xwe têne pîşwazî mîvanan. Bîna Urzelingê ku li der helanî ye. Xelk niha beref bûne. Jin we cilûbergê rengwereng ku mîna bihar û payîzê tê wer çavan hatine dawetê. Mezin lîstikê dest pê dikin. Mezin hemîşe hengî xanan ku hengeke giran e hildebijêrin. Ced û mezinan wê caylo cewanan e ku heng cîrqtir debe. Nihan wê lîstikî jinan e. Jin berevajî mêran û cewanan we hengeke aramtir delîzin. Hereketê yekdestî lîstikî jinan we cilûbergê kurdî, hurmet û rewşî wan ku dayre girtine divê hûn jî biwînin. Carna jin û mêr dûre degirin û we hev ra delîzin. Keçikê ku teze mêr kirine an we destgirtiyê dane, parçêke sûr davijîne ser şiklî xwe ta so cewanê ezew nêwine naskirin. Şa canav keçikê çarexspî işqe xwe peyda kirin. Hebûna zavî. Zava mîvanê birakê ye. Şedû xemilandinî ser şiklî xwe cilûbergê zavatiyê li xwe dike. Çend cewan tene redî zavî. Zava û birakele kêlega hev we nav lîstikê û şadîkirinî cewanan ber ve dawetê tên. Aşiq jî ber ve zavî teren û zava wan şewaş dike. Niha gişt çav li rêya zavî ne. Zava dekeve nav meclîsê û we mîvanan re hewalpirsî dike û we wan re we xêrhatin debîje. Nihan wê zavîye bikeve nav guwendê û seha mîvanê xwe re bilîze. Heval û kes û karê zavî kêm kêm têne nav guwendê û dûre le zavî degirin û we zavî re delîzin. Şewaşî ku levî şeva we ser serî zavî de derîjin ji bîr nawin. Hemîşe li vî şeva dê û bav xweng û birê nezavî we hevra delîzin. Mêr mêran şewaş teken û şewaşê we cûy wan de dateyne. Jin jî jinan şewaş teken û dirîv le guçkî çarixî wan dateyne. Tûrê dawetê. Me dawetê mezin ku mîvan pirin, aşiq li kêlega musîqiya xwe sewa mîvanan û nîşandanî hunerî xwe sewa xelkê re şewiyan verdixînin. Tûre cûrek şewiyeke kendar e ku aşiq sewa mîvanan re delîzin. Aşiq kevntirîn û resentirîn hunermendê kurdî bakurî Xurasanê ne. Nivîsîna Tûrê tije ji ken û rexneyan e ku we saz û gotûbîjê re îcra dikin. Li Tûrê pir kêm heylû dikin û pirtir sazê lî dixînin. Tûran hemîşe li dawetê mezin verdixînin. Tûran hemîşe li nîvey şevê verdixînin. Sewa ku kesên ku delîzin demî xwe hilînin. Bûye carna li pîşînê ku bûkê dewene mala zavî jî pîştatir ji nandayînî mîvanan tûre verxistine. Sewa tûre verxistinê nivîsîneke je pîşta amadebûyî tund e. Pîşengî tûrê li meclîsê dev kir û tûran verdixîne. Tenê ku lîstikvan we hevra we şîwazeke kendar dewîjin li ser girê eşîretan û xanê berê ye ku diravdar û dewlemend bûne û we xelkî hejar ra komek nade kirine. Li xelkê zulm de kirine û exlaqeke mirovatiyê û civakiyê tund nebûne. Birina cilê bûkê. Ji du xemilandinî zavî komek ji kes û karê zavî ku zîdey wan jin û keçikê cewan in, buxçena li ser serî xwe dateynin ku li nav wan keleqend û birinc û van tiştana hene û cil û bergê bûkê ku zavî pîşkeş kirûne, we rûpûşeke reng sûr dewane mala bûkê. Levî şeva bacî bûkê le kêlegê ye. Ta hatinî mîvanê zavî tiştek nemaye. Mal hatiyê xemilandinê, gişt çavlerêya mîvanan in. Dengî sazê û heylûkirinê ku tê mîvan ji rêya degêjin. Lê henebendanê bûk ku zavî ye ku le mala bûkê ye. Hêstin şevanê birê xenî merar merar. Nakenî merar merarê min Merar merarê min Dil bî qerarê min Beranekê nezir dekem dibi cînayê min Beranekê nezir dekem saze xevalê min. Hene bendan. Li dawetê bîye şîrnîxuriyê resmek wenavî henebendanê heye ku destêne bû ku zavî hene dekin. Vî resma we şev dade kirin ku komek ji kesûkar û cewan û hevalê zavî û komek jin xenê ku ji pîşta istirane hilteynin û tene mala bûkê û xenebendanê lewî de kirin. Li vî merasîma destê zavî we destê birakey zavî û destê bûkê jî we destê bacî bûkê xene dewin. Li axirî vî merasîma zava we ser serî bûka xwe de noxlo şîrnî û dirîv derîjînî. Li vî şeva nîzikê bûk û zavî we heylûkirinan û dengî sazê ta axirî henebendanê we bûk û zavîran e. Kuşnî girtin. Sibey jedû dawetê we şev da. Mêr li meydanekê an li şûneke nîzike dawetê beref dibin. Kuşnîgîrê qedîmî ku li hatine. Dîsanê dengî zurnê û defê û destpêbûna kuşniyê ye. Ji dewrana berê kuşnî ya çûxe li Xurasanê hebûye. Berê we bendî ku li piştî kuşnîgîran de hate girêdayînê kuşnî de gotin. Kuşnîgîrê cewan kuşniyê destpê dikin. Hedef ji kuşniyê birin û baydan nene. Hedef hêvûsîna jiyanê ye. Hedef hêvûsîna qeyretê û mêritiyê ye. Rûgewr û cewanê kelê viya rind e zanin. Ta daweta şirîn ne we şûnê dawiyan û şerran. Kuşnêgîrêka evvel nefer dewin qendî evvelê xelata wan e. Temaşewan ji yekem nefer ta sêwim nefer, Kuşnîgîr û pelwanê xwe we tişna mîna beranan û xaliyan xelat dikin. Demî ku mêr kelecarê kuşniyê ne, jin jî li alek din kelecarê lîstika xwe ne. Anîna bûkê. Were evşterîn beşî dawetê şahed beşa anîna bûkê ji mala bavî ber ve mala zavî ye. Hemîşe li nîzikê pîşîn jedû lîstikê û kuşnîgirtinê tene reda bûkê. Zava siyar li hesp we çend cayîlan tene hesp sewariyê. Mîvan ber ve mala bûkê terin. Lîstikî jinan û mêran we pîşîn mîvanan û xelkê de meclîsê şirîn û şirîntir dike. Aşiq jî ev pîşiyê de we şewq û zewq in saza xwe lî dêxînin. Bûk xemilandiye we cil û bergê kurdî. Parçeke sûr li ser sêre sincax kirine. Bûk divê mala bavê we gişt bîranînê xwe biterkîne. Hemşe demî ku bûkê ji mala bavê dewen, resme ku hevalê zavî tiştek ji mala bûkê hilteynin. Kasêk, kevçiyek an her tiştek mîna wî. Hemîşe resme ku pîştatir ji birina bûkê, bav an birakey zavî li nav destmalekê nan an penîrna dateynin û li kemerî bûkê girê didin. Qedîmiyan de gotin girêdayînî nan an penîr li kemerî bûkê we wî ra xîr û bereketê de wî malê wî. Sewa ku bûk teze je rê de gêştiye û kunikundîlê mal nizane, rind e ku sa carî evelê nanê zavî je mala bavê we xwe ra bîne ta ku sipasek jî je zavî kira. Girêdayîna nîn li kemerî bûkê du nîşane xwe hene. Nîşane ye velê va ye ku bavî bûkê keçika xwe ji ser hejariyê û tineyînê nedayê mêr. Nîşaney dewimê jî va ye ku bûk ji mala bavê we tîkêke nan û penîr hatiye mala zavî. Van du sedemana sebeb dewin kibrê ji xwe dûr bikin û bi sedema zîdexwaziyan jiyana xwe şirîn tal nekin. Pîştatir ji birina bûkê divê pîşkeşek bidene xalî bûkê. Ta îzn bide bûkê ji mal verxînin. Wî çaxê bûkê siyar le hêsp dekin û lawakeke qiçik jî le pîşî bûkê dateynin. Ewna bawer in ku va kara sedem de wi xizanî wanî evelê bo wi lawik. Niha zava we hêsp ber ve bûka xwe tere. Mîvan we dengî sazî aşiqan û şadîkirinan û qerslîxistinan ber ve mala zavî teren. Bûk û zava her kîjan siyar li hespa xwe ne. Bala bilindtir ji giştiyan we pîşiyê de teren. Hal ku mîvanan jî ewna dûre kirine. Hemîşe pîştatir ji giştina bûkê li wer mala zavî, bûk li şûneke fere siyar li hespa xwe desekine. Zava ji hêsp dadekeve û sîv û henar û keleqendê nav mejmê degire dest xwe. Niha zava û birake li kêlegî hev bûk li nav wan bi fasileke bîstmetrî sekiniye. Giştî mîvanan li beramber wan lewî alî bûkê çavleriya girtina sîv û henar û qendê şayiyê ne. Şewq û zewqî cewanan sa girtinî sîv û henaran û qendan dînî ye. Sewaka ewna bawer in ku her kes ku zûtir sîv û henar û qendê dawetê bigire zûtir dew zava. Giştina bûkê wer mala zavî. Niha bûk giştiyê wer mala zavî. Mîna ûrzelingê şadîkirin û qerslîxistinî mîvanan bûk ji hêsp danakeve. Divê evelê bavî zavî tiştekî pîşkeşê bûka xwe bike. Va pîşkeşa her tiştek mîna tîkêk zevî, baxek, çempezek, gawek an her tiştek din e. Demî ku bûk degihîje wer mala zavî, tiştekê mekem û erdê de lîdêxin. Û divê bûk we ser de derbas bibe. Jedû ku bûk hate nav mal, dê û bavê zavî we wî re we xêrxatin dewîjin û pîşkeşeke mezin debaxşînine bûka xwe. Mîvan jî jedû daketinî bûkê le şûneke kê rû denin û pîştatir je nan xwarinê pîşkeşna mîna dirav û zêr û tişnadin pîşkeşe zavî dekin. Le kaxezekê navî kesên ku dirav danîne û pîşkeş dane zavî denivîsin ku navdar bi siyayiya bûkê ye. Va xelat û pîşkeşana biçûkterîn alîkarî dayîna mîvanan e le du cewanê tezezewcî ku teze terine ser jiyana xwe yî hevbeş. Şevî ku dawet teva dewe mala zavî mala bûkê bane mal dekeno. Mîvan na je aliyê bûk ku zavî beref tewine û kevkîrê dekene dest bûkê ku ew şeva navdar e û bûk ji sibeynê dekeve nav jiyana xwe yî teze û karî malê. Bi vî cûra kurdê Xurasanê jiyana xwe şirîn dekeno. Taliyan û xeman û nerahetiyan je bîr dekin. Kurd we lîstikê û şadîkirinan, we şiv lîstinan le dawetê, le halekê ku şadî dekin. çelengiyê û perwerdehiyê jî diêvûsin. Tebîet pirtûkeke pir wereqe ye ku Kurd şahed pirtir vî pirtûka nas bikin û we wî adet kirin. Vî pirtûka ewna fêr kirine ku peywendiya xwe werûnakiya exlaq, hest, mehebet û jiyanê re pir kûr bikin. Kurdan evî renga çand û kultûra xwe parastine û hemîşe zindî ne. Her çavek ki tê girêdayînê, çavek din li jiyanê selav dike. Lewraye ku Kurd li cografyayeke qerîw ber ve zindîbûnê terin, demînin ta iş qerîw nemînin.